Piştî derbasbûna rêxistina Dewleta Îslamî ya Radîkal DAIŞ di nava bajarê Kobanê de, şer û pevçûn li taxên bajêr berdewam e ku heta niha DAIŞ serê 40% ji taxên bajêr kirine di bin kontrola xwe de. Ji alî xwe ve balafirên Hevpeymaniya Navdewletî êrîşên xwe li ser derdora Kobanê tundtir kiriye. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku ji duh ve şer û pevçûn di navbera hêzên YPK'ê yên bi ser Partiya PYD û çekdarên DAIŞ li taxên Rojhilat û Bakurê Rojhilatê bajêr berdewam e ku di encam de çekdarên DAIŞ dest danîne li ser avahiya asayîşa PYD'ê û her dibe DAIŞ pêş dikeve. Ji alîkî din ve û di nava bajarê Kobanê de çalakvan Baran Misko ji ARK'ê re ragihand ku niha şer û pevçûnên giran li taxa Mektelê û Kaniya Ereban û Xala Sînaa berdewam e. Navborî serbar kir û got ku hêzên YPK'ê û çend ketîbeyên Artêşa Azad êrîşî pêgehên DAIŞ li derdora Ofîsa Asayîşa PYD'ê û Şerîa û navenda bajêr kirine ku di encam de çend çekdarên DAIŞ hatine kuştin û serkirdekê YPK'ê jî jiyana xwe ji dest da û niha serê 40% ji taxên bajêr di bin destê DAIŞ'ê de ne. Her wiha û li ser awayê veguhestina DAIŞ ji çekên xwe re heman çalakvanî got ku çekdarên DAIŞ çeka di rêya motorê di dolab re derbasî nava bajêr dike. Li gor hin çalakvanên meydanî ku di encama şerên di nava bajarê Kobanê de Gelek leşker û sivîl birîndar bûne û ew niha li nexweşxaneya Sirocê dimînin. Û ji duh ve şeş kes ji wan birîndara jiyana xwe ji dest dane. Her wiha û li gor çalakvanên di nava bajarê Kobanê de ku ev e sê roj in balafirên şer yên Hevpeymaniya Navdewletî, çeperên DAIŞ li taxên Kaniya Ereba û Mektelê û Xala Sînaa li rojhilatê bajarê Kobanê bi tundî bombebaran dike. Ku di encam de gelek ziyan gehiştine xanî û avahiyên bajarê Kobanê û ta vî demî jî êrîş li ser pêgehên DAIŞ li nava bajêr berdewam e. Heman çalakvana diyar kir ku heta vî demî jî bi hezara xelkên Kobanê yên ji ber êrîşên DAIŞ reviyayî li ser sînorê di navbera Kobanê û Tirkiyê de mane asê, piştî ku hikûmeta Tirkiyê nehiştin ew sewa li otomobîlê xwe derbasî xaka Tirkiyê bikin. Hêjayî gotinê ye ku rewşa wan kesên niha li ser sînor dimînin gelekî xirab e. Ji ber guhertina seqayê û bi taybet ku piraniya wan zarok in. Ji bo bernama ark, Helebçe Sedûn.